Wê qencî bê xalo hineka me yê qencî hazir bat. Erê. Pere biştala. Te got xalem abla çawa? Xeyr bû. Ê. Xal İbrahim. Boş bû kim me. Hmm. Erê erê te xwarzê bûlo hişt. Me got qey tu yekê jê re bînî tu bikê nehat yekê jê. Ji xalê xwe abla kire bibînî. Abla kevê nav de ya şayatê. Nav ya bahat halu. Te bire sorî wa me got qey tu yekê jê re bînî û tu bikê nehatî bizewcênî. Te amê minî ablak bire sorî me got qey tê yekê jê re bînê. Wala bû sebebê xwe jî bû yê miş. Çima te jî. Tala miş qedara bû. Her rojeke her danê vay bû. Ava xwe ara bixêfênir. Got û jê re çûne jinê. Min dî got min dî got got xwazê min got ha xwazê min û kurê xwe û mirovê xwe jê re çûne yekê digerin. Çûne rimêla şêx xwaza we. Min dî got xwazê min got ha got bêna bata got avayînin li ser cade ku çê Qamişlo. Ji Girkê Legê ve tê got defana ser wê cade bêhna ma ve bê got bila. Avayîka bilinda li wî peşkê baranê danî. Min diyo te razî xwe min ho bêhna bikê. Got xwazê got xatirê te. Keçikê abla ro ro bêje zeliya. Golê çima may. Mê henekê gotê çilo çi îro qewlê wa maya camêra lingê xwe nekirine bin xwe da bi ereba xwe ve wî qeşte lê digerin. Ka tebîetê wê bêya min digot xatê te xwe ez ê çi rûyî çim bêje navî kiribûne xalê Allah. Ez ê çima çûme mal Şerîf xwardî ma xwe çûwa ew kurê min dî jina wî kurê wî ye dî şeş heft kurê ye. Got xalo min got got ka xalê Ebla? Min got hal û meselê. Got xalo te çilo destûrê xalê Ebla da? Got min ba xelkê bi xwe vegirêdim hal û meselê. Kana metala got Şerîf wê niha ên Wê xeyîzdin wê bêkanî wê ma çi jê bikim. Hat nîv saetê tê ve çû. Ku yeka anîne ka tebîetê wayê bê wê de ka xalê Allah. Min got xwedê pey neke ba eşqa hî pekim hal û mesela. Gote kurê xwe dil texşê siwar bavine hedûd. Got xalo çûbêka çû bavine hedûd. Ez û kurê siwar bû la çûm la qê pî qapiyê betal bûy. Em got xalo got dem hene nava Qamîşlo nava bajêr. Va çilo çû belkî dikar nabe. Got xalo la çû. Hengê qey bi telefonê dim got hey bê nabû. Hey filano te şixulkê xwe jî kirim, te xisara min jî kir û halo min ew ê bi wan bi ma zarokê min ê bira bo zilama li te dipirsê çi ya? Dibê wela te dipirsî. Min got zanim ki ya xalê min ewlaka çime camiyê, camiyê xwe yê bê dibxanê xwe bi xwe re ba mira zorê nabê û Û vê perê min xwe da çû newra karê her da yekê bêjim min re ya. Wilo te razê xwe min dikir. Min got na cohtayê ma kezebay ma ez tenê ma şixulê min ê kî nekir bela xwe ne. Rojekê bi telefonî xwariyê xwe kir. Min got xalo xwaytê got. Erê. Min got. Xalekî me heye bela xwe min tê hal û got xal xalo hema nake ecîz key delalê bê. Xalek e xalek me ye jî. Wê Hesin tu ew î. De bê min xwe. Me bi yewê dê çûne nava Mesêlînê derenga dê mihûrem û findik mewîj çuwarek renê firnê me kirî me bin yê firneçî hej min kir nas û biledekê gote kurê xwe amê xwe bavêje qêpî em herdu li matorê xwe siwar kirina û tiştê me ve bavêne qêpî. Qoçekek ji min ve sedî kerîbû sûrî spehî bû. Ew jî mêlê dikanê di gora wî de ew jî di gora eva de û em çûn. Ma tirk in, bi got xela eva wiha. Bi got qefiyê Tirkiya tê heqê kaxezka xwe de zê xwe de. Çûnê Sûrî jî Ha ava ê heqê kaxeza xwe dim tê xwe dim ha tê bînî. De dil nebe ez perê gawira jî ada xwe. Derbasî qapiyê wiya dibûn. Texsî kem birine derê mala xwariyê min. Nexle kem bir hêro der xwadim go gote min go xalo min go Got ma pîreka xalê min zû de mîne min got xwede na. Got ne xwede bêrî ji wekî evay gûşka wî ya bi xwar wa hatiya may. Got xalo ma pîreka te zû de mîne min da got jê re. Got xalo cengî ve te je neanîba wêke komek zarokî te hebû. Rabû gote zarokê xwe, got kuro rabin xalê xwe bibine hemamê debû wê biqwesêne. Wî kupkê girîtiyê sêrî kir, hemamîya ji mewlana bibine sêrî û hemamîş kir û debû wê biqwesêne. Dibêje xalê me ya wê hatiye bi çi kir. Xwedê wilo lê kirin. Û jê re xebitî. Ha ewlad vê cegona xwe gotibû kêr nete fihêtê xwe bi kê pir got niha jî la pîreke de ser û dibê xwe de kêrî duwetê. Ma dê ber.